Mêvanekî me hêja ye, Nawaf Reşîd, endamê nûneratiya NKS'ê li Herêma Kurdistanê li stûdyê gel me ye. Kak Nawaf bi xêr bî. Herdar bê spas. Helbete dîdara Serok Barzanî û Mezlûm Ebdê li gor me taqîbkirî, yanî ew Kurdê yar û neyar. Ew ê digel vê siyasetê, ew ê dijî siyasetê be. Her heman pêşwazî li vê dîdarê kir, bi dîdareke gelekî girîng wesif kir ji bo dirûstkirina yekrêziya Kurdan li Sûriyê. Kewata çend roj li ser dîdarê derbas bûn. Der encamên vê li ser erdê gelo? Spas, silav û rêz. Ji xwe cenabê Serok Berzanî lêvegera Kurda ye. Erê. Lêvegera Kurda ye ne li Kurdistana Rojava li her çar parçê Kurdistanê û her wiha jî her deverekî lêvegereke Kurda ye. Û xwendkarê Kurda ye. Ne cara yekê jî Tedexul kiriye di Hewlêr yek de û Hewlêr du de û Duhok de û Milheqê Duhok de û her wiha jî Duhok hinek encam jî da. Yek ji encamê wêna cara yekê pêşmergê Başûr sê sînorê sê dewleta derbas dike diçe Kobanê rizgar dike li gel hevbendiya navdewletî. Xudan ezmûnek e, ezmûnek dîrokî di hemû wara de, di warê siyasî de, di warê diplomasî de, di warê heta di warê eskerî de. Baş jî tê digihêjê yanî dewlet wek dewletên cîhanî êgo Biryara Rojhilata Navîn di nav destê wan de ye, baş guhdarî lê dikin û wan dibînê, dizanê bê ser çi astî dimeşe. Dizanê jî dema şer rawestiya, nema xelk bi şerî karê tu mafa bi dest bixînê. Bêhtir di warê aştiyane de nemaze paş ev tiştê ku çêbûn Hemas û Hizbullah û rejîma Esed vana jî bû demek em nizanin ka çi anha dema aştiyane ye. Di aliyê dî de cenabê Mezlûm di qonaxa di duwa de li paş destpişxeliya Frensî Ji bo yekrêziya mala kurdî derbas bû wek girintiyarek, wek daminek derbas bû û hetanî anha jî berdewam be mixabin ew jî heta anha tiştek tu encam neda. Ana em gihane astek nih, Sûriyak nih, bê Beşar, Sûriyak gereke her pêkhatik bi yek helwestê karibê Tiştê ku xwestekê vî miletê xwe paş hevqa sal ji zilm û zordestiyê bigihînê desthilata ku anha taze ketiye Sûriye de. Belê kak Menaf. Tu zanî jî waqeyê Kurdistanê wisa ye, mixabin Kurdistana mezin dabeşî çar welatan bûye. Ev dîzaynê Sykes-Picot bû tu zanî. Yanî her parçekê taybetmendiya xwe heye. Serok Barzanî jî wekû lêvegerê Kurdan dikare heta heddekê alîkar be. Alîkar be di wî çarçovî de ku nav mala Kurdan rêk bixe, şîretan bidê, hewl bide ku bi rê û rêbazên demokratî û aştî û di çarçovê van welatan de pirsa xwe çareser bikin. Lê aliyên Kurdan heker ev xwe halîkar nebin gelo ma ev destpêşxeriya wê hîç bandoriya wê hebe? Ji xwe eynî wek te fermo kir, ji xwe birêz serok mureşeh e, di rojê pê de, di rojê bê de di parçeyê din de jî karibê li ser ku wekû tecriba wî û nasiriya wî li van enzîma û van nîzama û karê tesîr rolekî û bandorekî bike, hêvî ew e ku di wexta tê de Karibê di deverên dî de jî. Ême anha a tê xwestin ji me cenabê Mezlûm li ser du asta ye. Li ser astek eskerî ye, li ser asta din fermandê Qesed e. Qesed jî wek em dizanin zêdeyî pêkhatîkî tê de ye û belkî derdora nîvî heger zêdeyî nîvî Kurd bin ê din jî Kurd nînin yanî Ereb û Tirkoman in û Êzidî in. Ji ber wilo jî dibê hêzên Sûriya Demokratî. Ême wekû Kurd wê berêz wek te fermo kir karibê zext û fişarekî bike û bi rolekî bileyzê karibê partiyên PYNKê ê ku niştîmana Tehalifa Niştîmanî. Kurdî û li ser serê wan PYD wê karibê daniştinekî di navbera Encûmena Niştîmanî Kurdî û vî layê dî bike û ji bo li gel hev bi yek helwestê karibin herin Şamê û bi yek helwestê doza mafê miletê Kurd bikin ji bo pêşerojê. Belê helbete gelek caran waqe xwe disepîne, waqe biryarê dide. Ev guhartinên nişkeyî ku li Sûriyê çêbûne, Desthilata Beşar Esed nemaye, waqeekî di niha di rojevê de ye. Dibe ev waqe xwe bisepîne ku Kurdan bivê nevê yek dengiya wan hebe, yek gotariya wan hebe, çi di destê wan nakeve. Ev heqîqetek e. Ji bilî hewlên Serok Barzanî fişareke nêvdewletî heye, ya Emerîkî heye, ya Fransî heye, ya Almanya heye, ya Rojavayî heye. Ev her kesek dizane. Kewata gelo ev hemû fişar e, nabine sedem ku ev aliyê hevdu bigirin? Belê ji xwe ême em dibêjin gerek zûtirîn wext Evaya bi cî bibe paş ku cenabê Mezlûm hate Hewlêrê û pêşwaziya wî cenabê Serok kir gerek îcarê tu muberrir nema heye ku yan jî heger îcarê ew bibêjê ber ku ne teref e Cenabê Mezlûm bi qasî ku damin e wê karibê rolekî û bandorekî û tesîrekî bike li ser lê ka çawa bandor û rola Cenabê Serok Berzanî li ser Encûmena Niştîmanî Kurdî heye wê karibê bandorekî bike ji bo yekrêziya mala Kurdî û mala û yekhelwestiya xwesteka Kurd be. Belê kak Menaf rewş gelekî hestkar e tu zanî. Êdî li Tur li Sûriyê jî Kurdan pirsa wan heye, pirseke netewî nîştîmanî heye. Yanî li Sûriyê bi qeder ew hinda fuksa herêmî nêvdewletî li ser Bakurê Rojhelata Sûriyê pirsa Kurdan e, li ser aliyên din nîne. Ji ber vê yekê jî kem piştevaniyeke nêvdewletî jî heye. Kewata her aliyekê siyasî li Rojavayê Kurdistanê neçîte di bin barê yek rêziyê û yek gutariyê bo berjewendiyên neteweyî û nîştîmanî li Şamê hewl nede bi takelê bo berjewendiyên xwe li pişt perdeyê civînên qirêj bike gelo wê çite çi xana dîrokê de? Pêwîst e çawa berpirsaretiyekî rasteqîne hebî? Wawe ji xwe qonaxek hestiyar e û berpirsyariya me hemû ye. Bes layê gonekê li ser go anha gelek tişt henin. Heger em bidin dû hevdû gelek tişt henin. Dema 12 sala gelek tişt hene. Heta nî anha miletê me di deverê devera Kurdistana Sûriya di rîba valayîkî didê. Anha li Şamê û li Helebê û li deverê di baş vê bûye. Medrese betal bûne, îdare betal bûne. Valayî gelekî mezin heye. Ser va qas mesela ême em dibêjin em karibin vê yek helwestiyê, em karibin herin himberî ê ku em jê dixwazin mafê miletê xwe û ev ev mafê ku ku gelek derîba wê û paça wê hatiye dan miletê me daye hetanî vê astê anha wexta wê ye. Ême di dîtina min de Encûmenê Niştimanî Kurdî amade ye û hazir e û wek hûn dizanin jî cemawerê Encûmena Niştimanî Kurdî ji roja cenabê Mezlûm hatî Herêma Kurdistanê keyf û şahiyê dike. Belê kak Menaf hem peyaneke hem enekese hem hêzên derveyî we her du aliyan hem kesayetkên olî kesayetkên civakî akademîsyen li Rojavayê Kurdistanê hemû daxwaza yekgirtinê dikin. Kewata ez dixwazim zanyariyan li te werbigirim wekû zanyarî helbete. Gelo di rojevê de hîç pêşveçûneke konkrêtiya dilxweş heye li dûr vê yekê? Hîç rêkeftinek heye? Ev e giring em zanin. Ême ez dibêjim gerek hebê. Henî hêşta niye? Heta anha tiştek nebûye. Bes ez dibêjim gerek hebê û zûtirîn wext hebê. Wext nema yanî berjewendiyê me tê de dimîne heger dirêj bike. Wext nema heye gerek em zûtirîn wext herin û em du laye ev her du laye paş em bigên rêkeftinekî li gorî tewcîhatê cenabê serok li gorî tiştê ku wî û birêz Mezlûm gihan gihanê de em karibin bi yekrêzîkî bikin û paş wê jî em wî şaxa ku me şand çêkir merceîk lê vegerek Kurdî çê bibe wek wê biryara ku li Dihokê çêbû û li Mulheqê Dihokê çêbû lêvegerek çêbe ew lêveger şandekî destnîşan bike ji rewşenbîra bê, ji akademiya bê, ji dîndara bê, ji çi kesî bê ew merceiya Kurdî, ew lêvegera Kurdî karibe. Li dawiyê em ê vê jî bêjîn. Tu dizanî gelo ku Rojavayê Kurdistanê dûzawan piştevaniyeke konkrêtiya hemû Kurdan heye? Li ser astê hemû parçeyên Kurdistanê, li ser astê hemû aliyên siyasî atifiyeke gelekî cidî heye bo rewşa Rojavayê Kurdistanê. Ji bilî weke me gotî piştevaniyeke welatên bihêz, kewata ev derfeta dîrokî heke bête ji destdan kî berpirsyar e gelo? Xelkê Kurdistanê ku kedê dide an aliyên siyasî bêyî navber? Na na ême ez dibêjim aliyê siyasî ê go xwe nedê nikaribê li ber rûniştinê bê nikaribê bi yek helwestê bike ê go hincet û xwe nedê ber gerek wê çaxê xelkê me û miletê me û Kurdistanî û ê go li Rojava jiyanê dikin bi hemû xelkê xwe û mukewinatê xwe û şeraîhê xwe gerek wê çaxê tiliya xwe ber û ewê ku qebûl neke bêjin tu qebûl nake tu kurdewariyê naxwazê tu ne bi mafê kurda re yî. Belê bêguman her du aliyan serincên cuda hene li hevdu bas ya girîng der encamên vê hewldanê hebe ji ber ku pirsa kurdan gelekî hestiyar e li Sûriyê wisa dixwaze. Birêz Nawaf Reşîd endamê Nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Spas kak Nawaf.